Tasîra dizir. E bi te bêjim ka midîrê qismê partî re bi def min. E min ji ber hindê bi te telefona te kem. Ne bêje sekê ev fotoyekê li def min fireqê girtî. Muhîm e divê digeh te deste min ev fotoye. Te zanî te fasil kem. Mala te lisqekê bêxe patroyê. Ne ev zehmet e yanî. Dengê tescîlê diket. Alo. Ê ev êdî tir jî gel ustayê xwe te axivt. E dengî wî secil ke bi min fireke. E te dengî secil kiriye? Ê bi min fireke. Te çawa secil kiriye? Lisqê. Aha lisqa patrî. E min got te bira ew lisqa patrî gelek şûr lê dike. Rastî ev cure kommente nebûn zewqê min lê neda ez dest xeleka duê bikim. Sekîne komment xelkî se. Selam Yasîn dest xweş Xwedê vî aha ve dest xweş e. Dest xweş bes bawer bike tê tamsar û sexîfî û zin. Ez zan ecem te çi zêde kirin ez zan tamsar û sexîf im û zin. Keke min xelkekê hatî bi xwe tişta bi eydê bikaritin, cilkekê bikaritin, eyalê xwe yînê tişta bo bikarin. Tu hatiye çi yanî xwardana sedmitriyê yekî gotiye te wan çi mesele? Azo çi leqta wisa bikem da nebe miqelit kesê wekî min nekiriye. Silav hevalan. Yani hema şükürê ji Xwedê bike min nekiriye Nesîm şû mala we. Mala te bi cam'ê bi pê vî nake tu pira doyê bê cam'ê yanî kesê negotiye me eraze xebsa eydê destekî û şnîka û xebsa sara hemî li ber derê şînka tu pira doyê bê di piya were ezîzê min em neçûne me eraze. Piştî vê jî dê mişkîla cilka dest pê ke dibînî biçikek dihêtin Ne bes ji emrî mezintir in ew cilke. Niza yanî xwe bo bî wan cilka naket yanî rêspî hevba bike wan bergîza naketê. Guneh feqîrî yanî. Dibînî eydê hemî bi şîtka xwe ve mijîle da dimîzim da ve. Ez im Nesîmê raper, cilikşor û bêser û ber. Rastiyê gele dikem, têkeliyê zîbzî nakem. Hez sihbeta gele dikem, tişta bo xwe nakem xem. Çi bikim tebîet wisa, gel te bim sê çar roja. Çi bikim tebîet wisa. Menî kit xwe gelek moza. Û em boçî çîn navê biyanê tînîn dayne ser produktê xwe û dikanê xwe. Yanî biyanê tên peyvê xwe ji def me wergirin. بشرى سارة لمشاهدي قناة جون الرياضية. ونحييكم أنا وزميلي حذيفة آدم عيسى في هذه القراءة الماراثونية ونبدأ بسم الله بصحيفة جون. Ya can baw qenate ha yanî ne ne yanî naveke xerîb xerîb e yanî. An hevalek de telefona te bikin dibêje ta bira çi dikey dibêje xwedê ez ê li pêş nêrsekemê ka çi heye bi çi nîne. Rast seyda rast rast diyar hinde nav nemayne li bîra te de ez hinda nava bîne bîra te. Bêzar, diljan, hêlan, wêran, veman, neman. Eger em çîne teyareka Siûdî de dibînî mişkîleka navîya hey. Boçî? Merheba bikum seydatî saadetî fî lxutut elcewîye Siûdîye maakum Kapten Cabir bin Nehyan bin Al Ahmed bin El Ahmed Al Ahmed bin El Ahmed bin Cabir Nehyan. Dibînî niza şekilîye navî wî ye ev e hemî Ehmed Ehmedî Ehmed. Heta biçe otelê ji dê dergehê qutî. Ka veke nesî da bide navê dayika xwe jî bêjim. Em boş di van îşkala û van mişkîlan dev xwe jî dubare kin. Ewil we cewra gundî 167 dê wergirîn kêmtir çênabit. Piştî te kire 162 kêmtir çênabitin û piştî hingî we yeka 160 sentîm jê girt. Yanî heker ev 160 sentîma me bi se gel şex ciwaneka cîhanî di reqem 10 çêbitin. Ev e êkê û ev e da 160 me. Tfadal. Tafadal. Ya yekê dibêjin tfadale ne tefadal. Ya duwê bo kiçikê dibêjin tfadalî. Tfadal. From here. Çavê min tfadalî tfadalî peyva pêşwazî we nezanî bêjin bi erebî ev e qodîka me ne jî evên tekdana ye wisa mezin. Okey temam ke. ئانجێلینا میران، بێژەرە لە ڕادیۆی بابیلۆن ئێف ئێم، یەکەم وێستگەی ئینگلیسی لە هەرێمی کوردستان. ناگە دەنگی خۆسا بۆرکێ دەبۆ من کەسێکە دەفە مهم کەین ئەنجلێنە میران یا دیارە پێشکێشکارە ڕادیۆ بابیلۆن و حەفلە بابیلۆن کریە ئێمە گوتیە وەرە تو خوب کەت بەڕا ئەنجلێنە میران ئەف دەنگە بۆ ئەخبارە چاوێ من هەرە ئەخبارە تەقدیم کرد نە شاجوانێ تەقدیم کرد. Also campen wir noch für. Te خودێکە منە دیتی یەکی سترانێکی دبێژتن دو مۆتۆرێت هارلی پێشوی یەکی سترانێکی دبێژە دو بی ئێم دبلیوێکی پێشوی دو دەبابەیەت پێشوی دو هەمارێت پێشوی دو کچکێت پێشوی بەس دو ئێف 16 پێشویە بە چێ نەبووە یعنی تە بتینە پێ چەفت مت تێلتکە سترنی عدل کە بچێک بە سینگی وەرە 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 ايش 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 دسترنی بالعکس کە بەک زفرە دەستی و چەپاونە لۆی دەرکە وەرە وەرە خۆری دەسترانی بەرچێکەم. ما چەند جسی دەمە دیف حەقی نەبوو بۆ جەکێ باش بووی جسی نهاتیە دانان. آجو ادکا ما بیرا دسه فسک قانع کری حتی جسری هاتیه ها. Lê ser budca petro dolar bihête bi dumaykînan. Bi têçûyê 10 milyon dolaran bihête çêkirin. Hazir kir ev peykerên kevin bêne nîjenkirin. Şêwekî wisa bîtin ji maqî yanî layiqî kesayetiya evî hozanvanî bitin. Me dest pê kir ji vî peykerî Ehmedê Xanê. Ji layiqî kesayetiya vî hozanvanî bitin. Ez nizanim ev bêrêziyek tête hesabkirin ku ew bi hunermendê berî hingî peykerê ew çêkirî layiqî kesayet wî nebû an ev boye mat'emê te çêkirî ku layiqî kesayetiya Ehmedê Xanê ye. Ve te kirî Ehmedê Xwarinê ev e ne Ehmedê Xanê. Boye êkî bide û sê serokatiya biguhore. Parlemanê me. Ew reklamet me ne wisa î ku. Çû ser ziyareta it's was so cute. Maşallah. Hêrî to çû ser ziyareta? Ne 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 ne. Ev e hurmeteka xasa heye ziyareta hêlî. Ev e ne it's ev e ne ev mesele ev e ziyareta ha. Li destpêkê nîvî kirin, kirine du paş kirine çar. Cara tu kirin çar. Çar moçêd min weyê xarîn dê bînin nê bûm deyndar. Çar alî bûn neyar. Mala Elî Kelek! Ezim ezim Mala Elî ez êşa çareser kem Îzek mîzê û xwe kilîsê qelewaze kem. Mîza Mala Elî Kelek derman e bo hemî êşa, îdz, penceşêr, şelel, tap, her êşeka te hebît tinê mîza Mala Elî vexwe. Ne bira çi mirovekî tê gihiştinî û ne qeda xwedê ez ekber faşil em geme didin oçevite ke me xerîte. Wel tu xêr tirûzî me ve çi bence 12 saetan rabû eve. Ne dew te bicim ev gehme te di pilekê hewda te în me derbnomî. Silav û rêz gelî hevala, ev em hatine xelekeka dî belê pa ev xeleke tabî werzeyekî nîne. Bi tenê di behsên dikim ka werzeyekî di çawa bû û werzê duwê di çi keyn. Çunku werzeyekî bi dumayîk hat. Pêdivî bû me 12 heleqe çêkiriban belê me 10 tenê çêkirin. Law min jî postek ser Facebookî naxwar min gotiye pisyarek sebaret werzê çûyî hebitin an jî werzê bihêt hebitin ez amade me di vê vîdeoyê de bersiv bidim da pitir heval tê bigehin ka sîstemê programî çawa birêve çitin. Pisyara yekê jî hevalek pisyar ketin diştin her werzekê çend xeleka pêk têtin û erê ser kanalê Êk TV de bi tenê karê sehbet key yan jî di hinde xelek karên dî jî key. Heta nûke me li ber em her seasonî anku her werzî 12 xeleka çêkeyn. Baştir çêkeyn û pitir mijîlî xele min çi pisyara wî haram Ez gelek kîr tê de çûm. Dema min divêt ev kurtî cewaba wî bidim. Halê hazir her werzek 12 xeleke ne. Belê pa me werzê yekê kirine 10 xeleke çunka mijîlî werzê diweyne. Me divêtin tiştekî pitir quality û Tiştekê ciwantir û nîtir pêşkêş keyn û li kanalê Êk TV erê bes dê wan şûlê sehbet yan şûlekî dî. Halê hazir em ê sehbet rê vedibeyên vêca ka heta karên dî dê çi keyn hinda vloga çêkeyn ew di ber re hinda sehbetê kurd terînî nexwarê. Pisyareka dî hevalê me dibêjtin buçî hemî kara tu bi tenê radibûyî. Werzê yekê tu zanî wekî hin zanin an ku me hin sponsor nebûn û me dehmeka madî nebû vêca ez neçar bûm Pitiriya karan ez tenê bikem bes înşallah bi werzê bihêtin di hinde heval hene horîkariya me û dê stafek hête li gel me kar ketin û dê ekter hebin jî û em jî li eger ekter hebin jî zîrek em jî hêşta lê digerîn înşallah dê werzê duwê ez tenê nabim. Pisyarek adî dibêjtin erê werzê yekê çi fayde hebû erê xelkek bedil bû bi wan pisyara pisyarê çi? Pisyara gotî dibêjtin erê werzê yekê mifayê xwe gehand xelkek bedil bûye an jî çi pê ve nehatiye. Ez dibêjim ekîd gelek tişt bedil bûn. Kartêkirineka baş hebû elhamdulillah û gelek tiştî bedil bûn wekî dibêjin tewaqeî dabûn belê pa em net mujtemeyeke wisa de ne ku bêjin okey wela çunku Nesîmê di bernameyê sihbet de filan tişt got me jî me em rabû me xwe dirist kir. Ne, belê pa ez wî waqeê dibînim. Bi nimûneyeka basît meselen xeleka êkê me behsî tiştê subhanallah tiştê wesa kirin ser sosyal medyayê. Nûke em bibînim rêjeyeka gelek gelek kêm ya kêm bûye anku. Pisyareka dî hevalek dibêjtin rexnegirtin li babetên dînî û Teşhîrkirina mala karekê gelekê xelet e. Heke tu berê xwe bide rexnê şêwazê sîstemê jiyanê û sîstemê siyasî û sîstemê tenê bigirî dê baştir bitin. Erê bes manê ev mala herê mayê xwe di van sîstema de biket. Ez di van sîstema gel dizavime wî malayî ve. Ca ne teşhîrkirine. Hende heval wisa tê digen eger ez xeletiyê têkî rexnê xeletî tî bigirim ku teşhîrkirine. Bilakis bila sîngekî berfireh bike bêjte okey ev. Rexnek avakera ser xeletiyeka min danay. Û ez rexnê ser ayînî nadan wan ser dînî. Ser recul dînekê ku ayînî xelet bi kar tînetin. Pisyara gotî ji bavê Şadî her dîsa dibêjtin tu boçî bi tenê kar kek er hindek bi hinek harîkariya te biken dê baştir nabitin erê ma çi bi xwe bexş nînin. Ekîd heger hindek bêne digel min dê baştir bitin û dê astê bernameyê bilindtir lê yetin ez hez kem hindek bêne gel min û pisyara te erê xwe bexş nînin nizam ez ji pisyara te sebaret cumhurîtiye me vebêm û xwe bexş nînin. Pisyara gotî bêjin tu boçî vîdeoyekê ser wan çênake ev tavine te bi rêka posta û snapa û vîdeo behsî te dikin tiştekî ser wan çêkin. Wê çi ser wan çêkin? Ez berê xwe deme şûlê xwe bila ji berê xwe dene şûlê xwe berê xwe dene şûlê me çi? Em hesab em îmtîhan erêk bila berî li wereqa xwe bid wereqa wî bidin. Berê xwe nede wereqa min. Eş bibe hinde babet giringtir hene hinde ku bi xwe wana ve mijî dikin. Pisyarek gotî dibêjtin erê boçî rexnê te bes bo hinde grupan e tu rexnê li êketî û goran û partî û êgirtûyê tu nagirî yan serokwezîr an ew bi ve ne. Berê xwe de helqa heşte reha min. Hevalekî dî pişîniyarek û pisyarek heye. Pişînarayî dibêjtin roja ku destnîşankirî hebitin bo xeleka baştir e. Înşallah bo sîzinê bihêtin me wextekî destnîşankirî jî me ye dana ku em her mudekê em helqekê post keyn. Û pisyarayî jî bêjtin bo ji navê bernameyê te sihbet û navê kanalê Ek TV ye. Navê kanalê dî Production ye, Production a Ek Production. Û YouTubeê de bite Ek TV. Bername jî tiştek e, pişkeke jî Productionê. Kareke ji karê Production a Ek TV an ku Ek Production. Heve min gotî pisyarekî firike vî hevalî nisa 27 xalê firengî çi rêz û silav berî pisyar bikem min divêtin destxweşiyê te bikem zor spas reha min çavê te ma çikem hetana ke çi cara bû te tehdîd natiye ji layê hikûmetê ve ne çûna te bû ji derve welatî çi bû bila bila çi ha çûna te ji derve welatî çi bû. Zor spas bû te. Gelê hevalek însanin sîzinêkê gelek cara xeleke texîr bûn çunku ez kesekî bi tenê bûm. Heta min researcha babetî dikirin, min vîdyoya geriyan ji nîka sata min taswîr kir û montaj kir û nivîsan û grafîkî gelek wext pê ve çûn. Hemî xelekê min wek însan bara pitirî wana grafîk tê de bûn, montaj tê de bûn, wext pê ve çû heta min heleqek derê xistba şevan peyvekî dan çi rojekê de. Xelekekê derixin. Belê pot werzê duwê de inşallah ev gîrobûna henê namînetin û di wext xeleke di wextekê destnîşankirî de hene xwarê. Çunku werzê duwê jî em mijîrî nûke virtual studyoyekê çêdikeyn û em ê stafekî kom dikeyn inşallah stafekî profesyonal e. Her ser werzê duwê bi şêwazekî gelek can ji kar dikeyn. Belê pat çaverê me bin heta werzê duwê xilas bitin.